Silav ji we re bînerên hêja ji dosyeyek taybet li Xanesorê em bi we re ne. Îro jî hemû sazî û dezgehên girêdayî Rêveberiya Xweser wê di vê derê kom bin daxuyaniyekê din bi pêşengiya Tevgerê Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ. Daxuyanî jî wê bi dirûşmeya Xwe nekuje her kuştinek fermanek e wê daxuyaniyekê din. Derbarî vê daxuyaniyê de mê nêrînên wan girîn. Kerem kin bi me re bin. Ji raya giştî re, em weke jin û civaka êzdî bi çand û baweriya xwe ya resen heta roja îro me kariya em bi nasname û hebûna xwe jiyan bikin û biparêzin. Me di oxira parastina wê de gelek berdêl dan, êş û azar kişand. Fermana 74an yek ji wan trajîdaya bû. Lê ruxmî van êrîşan jî me li ber xwe da û em tu carî ji çand û nasnameya xwe dûr neketin. Di roja îro de civaka me di her alî de rastî fermanê spî tê, hem di aliyê siyasî, çandî, bawerî de. Di heman demê de jî bi riya şerê taybet û deronî ev yek tê pêkanîn. Bi taybetî di şexsê jin û ciwanan de tevahî civaka me dibe hedefa van êrîşan. Di encamê van êrîşa de di nava civaka me de pirsgirêkên civakî her ku diçin zêde dibin. Bi taybetî di nav van salê dawî de xwekuştin di nava civaka me de pir zêde bûye. Em vê rewşê ji bo civaka xwe pir xeter û metirsîdar dibînin. Ev rewş di şexsê jin û ciwanan de zêdetir tê jiyankirin. Li gorî hatiye lêkolînkirin, sedemên xwekuştinê ji ber zextê malbatê, pirsgirêkên aborî, Bêhêvîtiyê li hemberî jiyanê di bin navê hizkirinê de rizandina exlaqî û her wekî dinê. Ruxmî ku di bawerî û cewherê êzdatiyê de jiyana komînal û wekhev heye, lê yek ku niha tê jiyankirin jî ji vê dûr e. Dîsa bi riya bikaranîna telefona, înterneta û medyaya mecazî ciwanê me ji rastiya çand, baweriya xwe têne dûrxistin û dibin hedefa şerê taybet. Piştî fermanê bi taybetî siyaseta koçberkirinê ya ji bo çûna Ewropayê bi gelek rêbazan li dijî civaka me li dijî civaka me tê meşandin. Rewşa miletê me ya li kampa jiyan dikin jî bi heman rengî ye. Di van warên di wan warên koçberiyê de li wan kampa de gelek bûyerên li dijî çand û baweriya me di nava civaka me de pêş dikeve. Ya ku dibin qurbaniya vê rewşê jin û mêr in. Di civaka me de bi qasî jinan xwekuştina mêra jî pir tê jiyankirin. Di nava milet de jî her alî de jin rastî tundiya fîzîkî û deroniya zilam tê. Zewaca temen biçûk de de jî pir belav bûye. Ev jî dibe yek ji sedemên xwekuştinê hem jin û ciwan û hem xortên ciwan. Di nava civaka me de zayendperestî, serdestiya mêr, paşverotiya civakê yek ku pêşî li newekheviya jin û mêr vedike tê jiyankirin. Heta ku ev zihniyet neyê derbaskirin wê dawî li xwekuştinê jî neyê. Wê civak azad û wekhev neyê avakirin. Weke civak divê divê bi ruhê seferberiyê em demlez Li ser vê rewşê tê jiyankirin bisekinin. Divê ev rewşa asayî weke qederê neyê dîtin û pêwîst e her yek ji me bi erk û berpirsyartiyê xwe rabe. Di serî de divê her malbatek me xwe di perwerdekirina zaroka û ciwanê xwe de berpirsyar bibînin. Ji ber ku ciwan pêşeroja civaka me ne, parastvanê çand, nasname û baweriya me ne. Weke civak divê bi ruhê seferberiyê em Bi navê weke civak divê bi ruhê seferberiyê em dest li ser vê dest deynin ser vê rewşa tê jiyankirin û bisekinin. Divê em vê rewşê weke qeder nebînin. Bi navê Tevgera Azadiya Jinên Êzdî, Rêveberiya Xweser û tevahî sazî û dezgehên wê ji bo çareserkirina pirsgirêkên civaka me civaka me jiyan dike em xwe berpirsyar bibînin. Çawa em di nava 11 sala de li hemberî her cûrê êrîşa siyaset. Siyasî, civakî, fîzîkî, çandî li her li ber ser li ser piyan man û em ji bo civaka xwe re bûne hêz û îradeya çareserkirinê. Ji niha pê de jî em ê ji bo vê tekoşîn bikin. Hêz û çavkaniya tekoşîna me fikr û felsefeya Rêber Apo ye. Ji ber ku yê herî zêde pirsgirêkê civakê tehlîl dike û çareseriya wê pêş dixe Rêber Apo ye. Bi taybetî li ser kuştina jina wiha dibêje, Kuştina her jineke sedema şoreşekê ye. Lê di roja me îro de her roj li her deverê cîhanê jin têne kuştin. Di şexsê jin de jî civak tê kuştin. Li ser vî esasî ji bo pêşî li xwe kuştina were girtin em bi dirûşmeya Xwe nekuje her xwe kuştinekî fermaneke pêngavekê didin destpêkirin. Divê em êdî ji van xwekuştina re bêjin bes e, ji ber ku xwekuştin ne çareserî ye. Di serî de Pêwîst e jin û ciwan ji vê pêngavê re pêşengtiyê bikin. Di heman demê de her her ferdekî civaka me jî ji vê ji vê de berpirsyar in. Ancak em bi riya perwerde, zanebûn, xweparastin, rêxistinbûnê dikarin bibin hêza çareseriyê û pêşî li bûyerên xwekuştinê bigirin. Vê pêngavê em li ser esasê xwegihandin û perwerdekirina civakê be ji bo ji bo serxistina pêngavê em ê çalakiyê cûr bi cûr li dar bixin. Em ê wê baweriyê de em di wê baweriyê de ne ger civaka me jin û ciwan ciwanên me bi helwestekî hevpar tevlî vê pêngavê bibin em ê pêşî li xwekuştina mirovan mirovên xwe bigirin. Siyê meha 10 2025 Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ, Rêveberiya Xweser, Yekîtiya Jinên Ciwan. إلى الرأي العام لقد استطعنا نحن كنساء والمجتمع اليزيدي أن نعيش ونحمي هويتنا ووجودنا بثقافتنا وديننا وهويتنا الأصلية حتى يومنا هذا دافعنا بكل ما نملك وعانينا من أجل حماية أنفسنا وكانت الإبادة الرابعة والسبعون الأصعب التي واجهناها. بالرغم من تلك الهجمات قاومنا ولم نتخلى عن ثقافتنا وهويتنا. Belê bînerê hêjam nêrînekê bigirin derbarî xwekuştina keç û şebabên Êzidî heke vê demên dawî zêde bûye. Merhaba çawanî? Ser çava çawanî? Sax bî. Win çi dibêjin ji ber xwekuştina em bêjin taybet jin heke zêdetir xwe dikujin û û şebab sedemên wê çî ne? Ji ber çi ye? Belê em xêr hatina qenatê we dikin. Rastî weke tacê niha me hemle yanî weke rêveberiya xweser hemle dest pê kiriye. Hemle jî li ser wî esasê ev tişt yanî ji nêv me yanî herî kêm kêm bibê rabê em vê tiştî naxwazin ji ber xwe kuştina însanan ne hel ew jî weke cerîmeke bi heqê nefsê xwe dikin. Rastî jî em dibînin Mesen ev tişt nêv miletê me Êzdî de zeh bûye me konferans çêkirin, civîn çêkirin, me gelek hewlan em bifikirin em çi hilê bikin. Me ser wî esasî yanî hemle jî dest pê kiriye. Îşele wê hemle bi ser bikeve jî. Mesen niha yanî em dixwazin bîtir bîtir bi aîleta re yanî tewîye jî vê em ê em ê perwerda din tewîye. Em dixwazin yanî aîletê di heke me bibînin jî wê heke me guhdar bikin. Guhê wan î zar wan bê ji ber ev esrekî serî e. Esrê sosyal medya yanî ne tiştekî wisa yî normal e. Yanî niha heyata me hema wisa serî derbas bê. Min nizanim çilo derbas bê. Ji ber vê yekê ji ber mobayla û tişta wan jî hinekê guhê xwe zarok xwe kin. Ji ber zarokê wan li ser esasê mobayl mezin dibin. Fikrê wan ne fikrê civakê ye. Û çaxê heke mezin bin nizanin tevlî civakê bin, nizanin heyata xwe çawa derbasî bikin nêv civakê de. Ji ber fikrekî dî girtîne û çaxê ke li nêv civakê de yanî yanî tevlî civakê dibin û mecbûr bibin çine şixulekî, karekî, tiştekî wê heyatê qebûl nakin ji ber tiştekî dî dîtîne û tiştekî waqe tiştek e. Ji ber vê yekê xaseten ji aliyê telefona wan û. Û teknolojiya û tiştê wisa de guhê wan zarok wan jî bê û a dîtirê şerê taybet jî heye. Bi rastî jî mesen çima ji hemû dera bîtir li Şingalê de ev e. Mesen me îbadek jî dîtiye. Ev tişt ne tiştekî normal e. Yanî însan zanê siyasetek û şerekî taybet heye. Ev tişt rastî jî aliyê îqtîsad jî de mişkîle heyne. Yanî hemû mişkîleyî ne. Heke em bîjin em pêk re rabin hilkin. Û her yekê ji aliyê xwe ve û aîle jî guhê xwe bidine zarokê xwe ser vî esasî da fikrê wan mesen aqilê însan jî weke weke kompîyoterekî hecî tiştê heke derbas bê xelas ser wî esasî qenc bê pîs bê girê hetanekî de kiçike. Fe hetanekî de mesen em bîjin het ser vî esasî em perwerdê mê din em ê hawlînin yanî van tişta hilkin û îşele wê Ser bikevî. Belê. Gelek keç şebab wên me betal in. Bê kar in, şixulekî nakin, mal betal in. Ev jî nabe sedemeka xwe kuştinê. Yani ji feraq gelek meşakil çêdibin. Mesela her insan, mesela insan nehatiye dinyayê yani insan hatiye dinyayê wextekî dinyayê de ji xwe ber lazim mêr rabê amelekî bike, tiştekî bike. Yê wisa heta wî jî rêve naçe. Feraq gelek meşakilên nefsî çêdike. Em hemû zanin yani Îktîab û esbabê meşakilên nefsî ji heke însanî betal bê. Fa em yanî daymen bîjin em dixwazin yanî her şiklekî keç û xortê me xaseten wisa betal nemînin û yanî xwe herî kêm xwe bielmîne tiştekî, herî kêm xwe tevlî karekî bikin, herî kêm yanî ji xwe re tiştekî heyata xwe de pîş bêxin. Ji ber heke însan wisa betal jî ma mesen Bîtir aqlê wî dielime piştre nikarê wisa gelekê tevlî kar jî bê tevlî civakbûnê jî bê. Ji ber vî esasî rast e ev sebebekê ji ê di wê ye heke însanî vala bê ev jî sebebek e. Belê. Saet xweş spas. Saet çava saet. Hale nefsî pê re çêbûye yek nîne serê xwe lê bîşî. Belê bînerêjem nêrîneka dijî bigirin hevalê Celal Dinayî hevserokê Belediya Xanesorê. Belê îro we daxuyaniyek da em bêjin rêveberiya xweser tevgera azadiya jinên Êzidî hemû sazî û dezgehên girêdayî rêveberiya xweser endamê wê di vir kom bûn daxuyaniyek dan. Ji ber xwekuştina keç û şebabên ma heke em bêjin taybet di Şingalê de zêde bûye. Taybet em bêjin van rojên dawî jî çend haletên xwekuştinê çêbûne. Derbarî vî mijarî de hûn çi dibêjin, nêrînên we çi ne? Destpêkê em xêr hatine we dikin. Bi rastî ev şixulekî baş bû ku em hemlekê hûn dest pê bikin em rê weke rêveberiya xweser dest hemlekê vî şixulî bike. Ev şixulekî qence belkî karibê gelek hala zeft bike. Mesele hinek heyne pa ew xwe ne wisa fikrê xwe ew dikin bijîn em ê xwe kujin. Kuştin ne hilek e. Bijî hileka me nîne berî her hileka wan heye. Karin xwe heçî dera xwe bigihîne derekê ke karibin piskirêka xwe jê re bijîn belkî hil dibê. Bi rastî ev şixulêke hemleyeke bijîn dest pê kin aqlê me gelekî jî birê şixuleke baş e. Belê. Mişkîlê çêdibin zêdetir çî ne? Mişkileke ji xelkê re çêdibin. Em bêjin bê çare dimînin xwe dikujin ji ber. Yanî mişkila şebab û keçika vêka nû tên gelek jî ekter jî ew in. Mesela a mobayla ya, mesela a înterneta ya, mesela çîkê ser xwe nakin, misêterê ser xwe nakin, dibêjin heleka me nîne em xwe kuştin, em xwe bikujin. Ê ne ne heleka, mesel her dostê wan heyne xwe bigihîne derekê, Vî şixulî ev şixuleke gelekî xelet e. Mesela kuştin ne hilek e. Tê xwe kujî heta ka bar bigihê ka heke mesela bi ame ba evê ka xwe dikujin heta ka malbatê wan jî hinekî qezê xêr û xêratê wî jî ne weke êdî bi şiklekî ew bibane da mesel wan çav lê kiriba gotibane yanî rast e vî xwe kuşt şixuleke xelet bû xwe kuştiye. Çima xêr û xêratê wî weke êdî nedan da wan êdî çav lê wan nekiriba. Bi rastî şixuleke baş e bi hemla min. Bi dîtina te dak û bab wek berê bi zarokê xwe ve meşgûl dibin, em bêjin wisa perwerde bikin, hinekî ji têlefonê, ji teknîkê, ji teknolojî wan dûr bikin, perwerde bikin, pêk re rûnîn, bayek rûnîn. Zanî ev siwala te gelekî ev cihê xwe de bû. Rastî dak û bab dîm li ba zarokê xwe ne 24 saeta karin Team lê pê re bikin û şîreta lê bikin. Heke şîreta lê bikin belkî karibin fîdê li zarokê xwe bikin vî şixulî. Belê. Hela wê çi ye? Em bêjin ev haletên xwe kuştinê heke çê dibin. Yanî çi bikin baştir e? Xwedê mesela hela helê wan zaf in bes em dibêjin pa çi hela wê ye mesela karin. Mesela gelekî betal in bê şixulin ew jî mobayla ve meşgul bin derfetê kar çê bibin zêdetir. Hel çi ye zêdetir? Zanî rast e gelek jî bê kar û ew in mobayla wan dawid bin karin xwe bigîne derekê bi hevalê xwe karekî ji xwe re bigerin ew fikrêke wisa serê wan de tijî bûyî karibin derînin xwe bi şixulekî de meşgul bikin ev merhele wê ser re derbas be ev şixuleke baş e karibin xwe ciyê şixul wan bigînin. Belê saet xweş heger peyveka te jî hebe kerem ke. Sax bî mamû. Saet xweş spas. Belê bînerê hêja îro sazî û dezgehên girêdayî rêveberiya xweser di vê derê di Xanesorê kom bûn bi pêşengiya Tevgera Azadiya Jinên Êzidî daxuyaniyek dan ji ber haletên xwekuştinê heke em bêjin taybet van rojên dawî Şingal de zêde bûne. Hem me nêrînê wan girtin hem beşekî ji daxuyaniyê me şopan. Belê em jî vê xelkê xwe re dibêjin ji keç û şebabên xwe re dibêjin xwe nekujin. Her mişkîlekê her pirsgirêka we ya hebê hela wê jî heye tiştek nîne neyê çareserkirin. Hûn jî xwe nekujin. Her tiştekî got wê nav de bimînin çareseriya wê bigerin hela wê bigerin. Hûn ê hela wê jî bibînin. Belê bînerê hêja vî awayî em gihiştin dawiya dosya xwe. Heta dosyeka dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.